Ji bo bîranîna Abdurrahman Qasimlo li Amedê konferansek hat lidarxistin. Weqfa Îsmaîl Beşîkçî li Amedê di siyemîn sala kuştina Doktor Qasimlo de konferansek li dar xist. Konferansa ku Saîd Veroj rêvebiriya wê kir, Îsmaîl Beşîkçî, Salih Qadirî, Mesûd Tek û Îbrahîm Güçlü li ser kesayetî, siyaset û mîrateya Qasimlo gotarek pêşkêş kirin. Di nav rêzê Partî Demokrat Kurdistana Îranê de. Ez yê din parçeyê din naxim nav de. Li ser hev heman bûyer du sê car dubare bû. Îsmaîl Beşîkçî di gotara xwe de li ser egerên ku Kurd çima nebûne xwedî statû axivî. Wî bi bîr xist ku 100 sal berê Kurdistan di nav çar dewletan de hate perçekirin ku vê rewşê şibande perçebûna mejiyê mirov. Birêz Beşîkçî îfade kir li cîhanê gelek netewan ji bo rizgariya netewa xwe tekoşîneke mezin dane lê rewşa tu netewan naşibe weka a Kurdan. Wî got ji ber ku Kurd li ser erdnîgariya xwe di bin operasyoneke mezin a perçekirinê de mane. 1920'lerdeki yani Li cîhanê 210 dewlet hene, 193 dewlet endamên Netewên Yekgirtî ye. Ji wan welatan hene hejmara wan di bin milyonekê de ne. Lê li ser qedera Kurdan di qadên navnetewî de xwedan biryar in. Lê divê Kurd ji xwe bipirsin ka çima ew jî ne di nava wan statûyan de ne. Hê jî di qadên navnetewî de navê Kurdan di mesela terorê de tînin ziman. Terör gündeminde böyle anılıyor Kürt. Kürtler hala böyle anılıyor. Birêz Beşîkçî got mêtingerî statûyeke lê Kurdistan ne welatek mêtinger e jî. Ew dibêje kêmasiya Kurdan nebûna hişmendiya dîrokî ye. و دکتۆر قاسملۆ ne tenê milkê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê yan gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bû. Muhammed Salih Qadî jî berpirsê Peywendiyê Kurdistanê a Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ji bo konferansê hat Amedê û li ser nêrîna rejîma Îranê li ser mijara pirsa Kurd gotareke pêşkêş kir. Ew terora dewletiye rejîma Komara İslamî derheqî Doktor Qasimlo bi vata înkarkirina mafê gelê Kurd, bi vata cenosaydekê ku di destpêka wê rejîmê ye derheqî gelê Kurd hatibû destpêkirin û dawiya wê jî ku bi şehîdbûna şehîdkirina Doktor Qasimlo و paşî wê sê sala piştî hingê şehadeta Doktor Şerefkendî dîsa li aliyê terorîzmê rejîma Îranê we. Hemû ew belge ne ku rejîma Komara İslamî bi nêrînekî emnî temaşayê pirsa Kurd dike ve hazir nîne çi mafekê bi gelê Kurd bide. Li ber vê jî Doktor Qasimlo di nav gotara bergiriyê de, gotara miqawemetê de bo parastina mafê gelê Kurd di nav tevgerekê wiha de ku canê xwe feda kir, ew ne tenê milkê Hizba Demokrat yan gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê em dibînin wekû milkê hemû Kurdistaniya û milkê mirovayetiyê yê hemû azadîxwaza navê Doktor Qasimlo bi zindî hatiye ragirtin. Rast e rejîmê karî bi ceste Doktor Qasimlo li gelê Kurd bistîne, lê nekayî fikr û rêbazê Doktor Qasimlo li gelê Kurd bistîne. Siyasetvan İbrahim Güçlü jî diyar kir problema rewşenbîrên Kurd ew e ku xwe zêde mehkûmê sînorên polîtîkayên dewletên serdest dikin. Jiyana wî da ev pêwendiyê Tudeh e. Yani hiç manaka wê tune ye. Yani Tudeh di partiyeke cuda ye, partiyeke komünîst e, Sovyetê re alaqa wê heye. Ê Sovyet jî bûye sedem ku dewleta Kurdistanê mihate vê xirab bibe, paşê diçê dibe seksiyona vê partiyê. Yani ew bû sedem ku muhasebek tê kirin. Yani ji nû rewş netîce nêrînên wê demê, siyasetên wê demê hatine meşandin ji aliyê Qasimlo da ku terefê din jî tabii ki alakadar dike. Mesela Qasimlo wexta li Bakurê Kurdistanê mêze dikir. Stratejiyê tevgerê Bakurê Kurdistanê ji dervayî Partî Sosyalîstî Kurdistana Türkiye tu stratejî netiecibat. Digot hûn xeyalperest in. Yani çima hûn xeyalperest in? Çünkü digot hûn dewleta serbixwe diparêzine, hûn Yekîtiya Kurdistanê diparêzine. Va xeyalperestiye. Abdurrahman Qasimlo, Serokê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, dixwest ku pirsa Kurd li Rojhilata Kurdistanê bi rêya aştiyane çareser bibe. Birêz Qasimlo 30 sal berê di 13 Temûzê de li Viyanayê di encama êrişek çekdarî de hate kuştin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.